Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di tefsîra Sûrê Adiyat de ciyê ku em mayîn înşallah em ê îro bidomînin. Em li ayeta niha em mabûn. Estaizu billah. Efela ya'lemu iza bu'thira ma fil qubur ve hussila ma fis sudur. Erê, ma ew nizane gava miriyên di goran de sax dibin û radibin. Ya ku di sîng û dilan de veşartî jî eşkere dibe. Kir temaşevanên hêja, di vir de Rebbê Alemê ewan însanê ku me di ayetê derbasbûyî de me behsa wan kir, ku nankor in, digel wan nîmetê ku Rebbê Alemê daye wan, xwediyê wan nîmeta ji bîr kirin û bi wan nîmeta nankorî kirin, bi wan nîmetê ku Rebbê Alemê daye wan, bi wan nîmeta îsyana Rebbê xwe kirin. Digel ku ew nîmet Rebbê wan dabû. Te dî Rebbê Alemê di sûrê sûrê Mulk de di ayeta dawî de dibêje, Qul araeytum în asbaha maukum gawran femen ye'tîkum bima'in ma'în. Dibe eger ew Rebbê we wê baranê ser we bigire we an asîmana derya asîmana li ser we bigire kî kare ji we re avê bîne? Kî kare? Di wir de sunnete ku însan bêje Allahu Teala Rabbuna we Rabbul Alemîn. Rebbê me bikare ji me re bîne. Îca ew Rebbê ku ev barana han bi ser we de barand, ev nîmetê han da we, hûn dirabin nankoriya wê dikin. Qey gelo ma hûn nizanin, ew nizanin ê ku wiha dikin? Rojek ew ê Rebbê alemê rihê we bistîne, hûn ê bimirin, bikevin binê vê erdê de û ji binê wê erdê jî hûn ê derkevin, ew ê ew qebir vebin. Ewan însanê ku ketine wan qebira de ew ê vebin, derkevin û ew ê hesabê vê heyata han ew ê bidin. Malûm e ê di nava qebira de ew jî veşartiye, ê di nava sînga de ew jî veşartiye. Yani Rebbê Alemê tiştê ku di wan qebra de ew ê wa jî wan jî derxe meydanê, ê ku di sînga însana de ew ê wan jî derxe meydanê. Tiştek nayê veşartin. Ewan însanê ku ew însan xiste binê erdê de bereza nekin ku ew însan ew ê li wê dirê bin. Eger zalim bin, bere nebêjin ku ew zalim di wir de ne, êdî çû zilma wan ji wan re kar ma. Ew te'deya ku însan re dikirin ji wan re kar ma. Ku îlahtî, îdia îlahtiyê dikirin digotin ene rabbukumul a'la haşa, em in Rabbê we, ew ê li ba wan kar bimîne. Bere wisa zan nekin tu kesek. Belê însan em bêjin ewqas zalim zulm kirin û çûn ketine binê wê erdê de û ji te re bêjim ewan mezelê wayî ku wisa ew bi îhtîşam çêdikin Nizam bên çi çi qabîr, falan qabîr, şu qabîr. Bî şeklî em bêjin ew dikin zan zan dikin go ew nekê ew zalim bi zulma xwe ew ê bimîn çiçek ji wan ekê nabe. Weke em bêjin wan pîramîdê Fîrewn. Tedî gelek zalim hene li her welatekî Fîrewnê wî welatî em bêjin bi qebra xwe piştî ku dimirin jî yanî ji bo xatirê ku wê îhtîşama xwe nîşanî însana bidin piştî ku mirin jî wê guya guya wê heybeta xwe winda nekin û wan qebra xwe ew dikin ji însana re. Yanî çiqas bere qebrê wa zexm bin jî rojek Ew ê ew qebir vebin, ew ê ewan însanê go ji te re bêjim wisa derketê çawa kulî bera dibin kulî, bi vî şiklî ew ê ji wan qebrê xwe derkevin. Her wekî Sûrê Yasîn de go Rebbê Alemê ser navê wan ji me re dibêje ku ew ê bêjin bêjin Men be'ethena min merqedina hâzâ. Ya jî min merqedina hâzâ ma eger eger em bêjin di wir de malûm e sekte heye. Ew ê bêjin kî me ji vê qebrê rakir min merqedina. Dibe ew ê cewaba wa bersiva were dayîn, Hâzâ mâ we'ade'r-Rahman. He? Ev e ew we'da ku Rehman kiribû. Rehman ev we'd ji we re kiribû. Gotibû, gotibû ew roja Efela ya'lemu izâ bu'thira mâ fil qubûr. Ma qey nizanin, bere bizanibin. Yanî di vir de ne ku haşa yanî Rabbê Aleme dipirse. Yanî we ew ê serê we de were. Rabbê Aleme gotiye ew ê çê bibe. Muheqeq misoger ev ê ew ê bi serê we de were. Û Rabbê Alemê ew ê dema ku we ji qebra rakir we husila ma fî sudûr ew çê sînga we de ew ê bê bête derxistin derve. Ha her wekî sûrê Tarix de ku Rabbê Alemê gotî Yewme tubla serairu fema lehu min quwwetin wela nasir. Yewme, ew roj, yanî roja Quranê, tubla serairu, ew sir ew ê tev derkevine holê, meydanê, fema lehu min quwwetin wela nasir. Ha wê rojê jî ji însanan tu quwwetek û tu alîkar tune ye. Yanî kesek nikare em bêjin wî xilas bike ji wê roja giran, ew ê Rebbê Alemê tevekî ew ê derxe meydanê. Yanî wê rojê Rebbê Alemê ew ê wa bide xeber dayîn, kitabê wan a kê ew ê ji wan re xeber bidin, emelê wa ew ê derkevine meydanê. Ha Rebbê Alem ew ê yek bi yek ji te re bêjim behsa wan bike, ew ê wa bide xeber, ew ê ew xeber din, destê wan xeber de, lingê wan xeber de, çervê wan xeber de, kîtaba wan xeber de, kîtaba wê hesabê xeber de, her tiştekî ew ê Rebbê Alemê Hâzâ kîtâbunâ yentiqu aleykum bilhaq dibêje Rebbê Alemê ev kîtaba me ye û ew ê derheqê we de, aleyhê we de ew ê bi heqî xeber bide. Ha? Ji te re Inna kunna nestansixu ma kuntum ta'melûn. Me îstînsax kiriye, em bêjin me, me wisa em bêjin qopî kiriye, evan tiştê go, tiştê go em bêjin yanî her tiştê go we kiriye, me, me, me wisa ew kiriye wisa me tev. Ti carna ev makîneyê qopî hene. Te dî mesela çi dikî bin de kaxezeke eynî weke wê derdikeve. Îca van emelek wek em tevê me qopî bikin wisa wek em bixin bixine kamerayê de roja qiyamet em ê deynine pêşiya we te ev û ev û ev kiriye. Rabbê alemê me mihafize bike înşallah gunehê me bistirîne Rabbê alemê ya settar tu gunehê me bistirîne ya Rab tu me wê roja qiyametê wê roja mehşerê ya Rabbî Tu me mehcûb neke ya Rabbî, tu me rezîl û risway neke ya Rab. Bi hurmeta pêxemberê xwe, bi hurmeta qencê xwe ya Rabbî. Îdî wê rojê emelê însana tev dikevin meydanê. Tê carna carna çiştin bûyerin çêdibin, çalakîn çêdibin ji te re bêjim îcar tê hinek însan înkar dikin bê na ne em in. Tiştekî wiha tune ye. Tevî malûma li wan ciya meyjin dibêjin mobese kamera dibêjin jê re. Çûn meyjandin kamera tînin deyne ber wî. Dibê te gote min nekiriye ava te kiriye. Îca ev kîramen katibîn kamerayê Rebbê alemê roja qiyametê ew ê her tiştî ew ê nîşanî wan bidin. Êdî madem wisa ye ew ê ev tev bêne pêşiya me. Vî hêl hêl dinyayê weke ku Îmamê Emer ev yanî îsnadê wî dikin ku gotiye Hasîbû qeble en tuhasebû Xwe bikişîne hîsabê bera ku were nekişandin hîsabê ka gelo me çi kiriye, me heyata xwe me di kur de derbas kiriye ji bo Xwedê, ji bo razîbûna Xwedê, ji bo dawa wî ka me çi kiriye em teva em bifikirin. Malûm e carna li vê dirê hinek însanê şixulker, karker hene. Îca malûm e dewletê Ewropî zehf sekinin ser vê danûstandinê. Em bêjin di dawiya salê de jî em bêjin wê ewkê ji wa distînin. Ji te re bêjim vêrgiyê cirmê ji wa distînin. Ser wê ewka wanekê ku kar kirine çiqas kar kirine ewka wê jî distînin. Darîba wê jî distînin. Êdî malûm e îca însan salê her tişt dikin, dikirin, vedixwin, wê dikin, wê dikin falan. Ku dibe dawiya salê dema hesab tê dika me çi kiribû. Tevvekê hesab dikin di meyîzên gosa darîbeke zehf mezin derdikeve. Îca poşman dibin. Dibe de poşmaniya wan heke peyda nade. Îca lazim e ew roja ku giran bi ser me de were beriya wê em bêjin ka gelo me ev umrê xwe me di ku de derbas kir. Te dît hedîsa de dibêjin bi Rebê Alemê ji we pirsî ka we umrê xwe di ku de derbas kir. We çi kir, hûn bi kî re rabûn û rûniştin. Ve hussile ma fi sudur. Ev hussile mîhsal maneke wê jî ev e, mana moxil e, moxil. Tê çawa moxil însan dema ku em bêjin bêjing, tu germ li bêjingê dixî, em bêjin germê ew dikeve diçe xwarê ew ew ka wî li serê disekine. Ha wê rojê jî ji te re bêjim Rebbê alem ew ê Ew ê emelê me li moxilê xe. Ji te re bêjim ew ê ka me çi kiriye. Malum moxil jî Quran e. Temamê emela li moxila Quranê dixin. Kîjan bi ser dikeve, kîjan dikeve dikeve binê de. Ew ê her tiştê me Rebbê alemê yek bi yek ew ê derxe meydanê. Îca malum e te çi emel kiriye. Kirina emela jî ne bes e. Ne bes e. Bi tenê emelkirin çênabe. Te ew emel te ji bo çi kiriye? Niyet çi bû? Ha, te dît Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam got innemel a'malu binneyati ve innema likulli imri'in ma newa. Temamê emelê mirovan li gor niyeta mirova ye. Niyeta te çi ye? Ji te re bêjim tu çi dixwazî, çi dikî? Ha, emelê te li gora wê nake. Eger te çi qencî jî kiribe, Eger niyeta te ne razîbûna Xwedê bê, niyeta te ne qencî bê, ne başî bê, ew emel ji te nayê qebûlkirin. Dixwazê bere eniya te ji secdê wisa em bêjin ew bibe wisa bişeqite. Bişeqite. Em bêjin şipiya gotin mayî te li mêj kiriye lingê te em bêjin biwerimin. Eger ne ji bo Xwedê be pûç e. Di herbekî de Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam behsa yekî jê dikin. Di hengama herbê de. Dibêjin ya Resulullah falan kesê ya Xwedê jê razî bê. Çi betle, çi pêhlewan e. Dibê weka ew ke pizotê agir e ma êrîşa dixe ser dijminê xwe de. Pêxemberê me aleyhisselam dibêje ew cehennemî ye. Dema wilo dibêje sahabêk li wir şaş dimîne, ecêbmayî dimîne. Zane ku pêxember derî de Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de gotiye Wa ma yentiqu anil hewa in huwa illa wahyun yuha. In ew pêxember ji hewa xwe tiştekî xeber nade, bi tenê ew tiştê ku jê re tê wehîkirin bi wî şiklî xeber dane, yanî gotina wî wehy e. Zana ku pêxember bi serê xwe tiştekî nabêje. Ev jî wî dişopîne, li pey dişe dibê gelo ev însan ka wê çi bike. Mêjin berê şer dike, şer dike, cîkî birîndar dibe lê belê bi birîneke xedar birîndar dibe. Ev sehabî jî çe balê dibê falan kes bê Xwedê ji te razî be, tu çi cengawer bûyî, tu çi mucahîd bûyî, ji bo razîbûna Xwedê te xwe da kuştin, ji te re bêjim tu birîndar bûyî. Mêrik dibêje çima ji bo Xwedê? Dibê wellahî ne ji bo Xwedê min kiriye. Dibê meqseda min ku pîrekê Mekkehê bêjin ev betlê ha çi betlek e, çi qehremanek e. Ji bo vê min xwe da, ji bo qehremantiyê. Dibê birîna xwe xedar hema dirajê şûr xwe bi şûrê xwe xwe dikuje. Întîhar dike, bi şiklî diçe. Îca ev sahabî jî fêm dike ku pêxemberê Xweda ji bo çi ev gotina anekê kiriye. Îdî Rebbê Alemê dibêje, Inna rabbehum bihim yewmeizin lexebîr. Bi rastî wê rojê haya Xwedayê wan ji wan heye. Rebbê Alemê zanayê bi qelba ye, bi niyeta ye, bi emela ye. Kî çi kiribe Rebbê Alemê jê hay hayîdar e. Tiştek li cem Rebbê Alemê winda nabe. Rebbê Alemê zane ewan niyeta qelba Rebbê Alemê dizane. Yanî çi dilê însan de derbas be, însan ji bo çi van emela dikin Rebbê Alemê wan wan zane. Ca malum e Qur'ana Qur'ana pîroz jî Qur'ana pîroz jî yanî behsa behsa wê dike ji me re. Malum e Qur'ana pîroz jî behsa wê dike ji me re. Çawa? Yanî kîjan emel ji bo Xwedê ye, kîjan emel ne ji bo Xwedê ye. Quran ji me re, ji me re weke moxilekî ye, bêjingekî ye. Rabbê Alemê bi wê berçava Quran, berçavka Quranê, malûm e Quran weke berçavkekî ye. Dema ku tu wê berçavkê dixî çavê xwe de, êdî tu ferq dikî kîjan emel ji bo Xwedê ye, kîjan ne ji bo Xwedê ye. Her tiştê xwe em ê li Quranê bixin. Em bêjin ev tişt qenc e, eger Quran bêje qenc e qenc e, nebêje qenc e ew îş ne qenc e. Em ê vî emelê ha bikin, Quran bêje bike em ê bikin, neke em nakin. Ji ber ku ev Qurana han rê nîşanê me dide, rê rêberê rêberê me ye. Te dît dema ku em di sûrê Fatîhayê de ku em bêjin Îhdîna sîratel musteqîm Ya Rabbî tu riya rast bermexî. Riya hîdayetê bermeqî. Em dua dikin ya Rab ka riya hîdayet em ê çawa bizanbin? Rabbê alemê bersiva me sûrê Beqere de dide bi zalikel kitabu la reybe fîhî huden lilmutteqîn. Ha ev kîtab e ê ku rê nîşanî we bide. Hûn dixwazin riya xwe bibînin. Ha wê hingê Rêya xwe hûn ê bi vê kîtaba han bidin ku la reybe fî ku tê de tu guman û şubhe tune. Yanî guhê xwe bidine vê ji te re bêjim kîtaba hanekê, vê Qur'ana hanekê, ev Qur'ana han, ev Qur'ana han ew ê ji te re bêjim rê nîşanî we bide. Yanî hûn ê bi vê riya xwe riya xwe bizanibin, riya xwe bibînin. Kîjan rê qenc e, kîjan rê rê baş e, riya riya heqiyê, riya siratil musteqîm û riya dallîn û mexdûbi eleyhîm ê ku ji wanekê ji hevdû veqetîne, ha ev zalikel kîtab. Ev kîtaba hanekê ye. Em bêjin bi vê kîtabê ewan însanê ku muşrikê ku em bêjin bedewî bûn û ji te re bêjim ew min çawa rê rê riya xwe dîtin û îro bi xwe jî em riya xwe bi vê kitabê dibînin heta roja qiyametê jî. Ku hukmê vê kitaba han baqî ye heta roja qiyametê ev kitab ew ê riya heqê nîşanî me bide. Kî bixwaze xelasiyê, azadiyê, serbestiyê, serkeftinê ber li pey vê kitaba hanekê heye. Haşa weke evan însanê bêbawer Got bêjin ev kîtaba han me sekinandiye. Azadiya me, serbestiya me ê got dibe mani'ê wê ev kîtaba hanekê ye. Ew daraw darawa dikin, ew daraw darawçî ne ew nekê. Ti carî ev kîtab ne sênc û bend e ji bo pêşveçûnê, ji bo serdestiyê, ji bo ji bo serkeftinê. Bes ev ev kîtab Kîtaba izzet û şerefê ye. Kî xwe bi vê kîtabê girtibe ku Rebbe Heblullahil Wuthqa ye ev. Ew werîsê Xwedayê ku zexm e, ew werîsê Xwedayê ku naqete, me me dibe me dibe xelasiyê, me dibe cennetê, razîbûna Xwedê. Ev nake ev werîs e lenfisame leha ku jê re qetandin jî tune. Kî xwe bi vî werîsê bigire Ew ê azadî û serkeftinê ew ê bi dest bixe. Ew ê bi dest bixe. Û yanî di tarîxê de ji ber ku me xwe bi wî werîsê han me negirt em bindest bûn. Em xwe bi werîsê hanekê me negirt em bindest bûn. Ev kîtaba hanekê me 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 serdest dike. Me dike însan. Me dike însan em bi vê em însan in. Ya na Ferqa me û heywana ji hevdu namîne. Ew însanê ku xwe ji vê xwe ji vê kîtabê re kor bikin, kor bikin, her wekî Rebbê Alemê roja qiyametê ku însanna kor heşr dike, dibêjin Ya Rebbî lîme heşartenî e'ma. Çima te me kor heşr kir ya Rebbî? Rebbê Alemê dibêje ji ber ku we kîtaba min nedît, we ayetê we nedît, hûn kor bûn ji kîtaba min. Îro hûn korê heqîqî ne. Ha tê fahmê ku însanê ku dibîne û însanê kor ama ew nekê li gora Quranê. Kî ayetê Quranê bibîne ew dibîne. Dixwazê bere kor be jî, bere çavê nebîne jî. Ha ger min gelek alim hene mesela çavê wan kor in jî ez texmîn dikim ew alimekî Misrî Misrî hebû Ji çavê xwe kor bû navê wî keşk bû ez neşaş bim. Her du çavê wî kor in lê mufesirkî alimkî sa mezin bûye. Ha lanî ji bo heqîqetê Quranê însan bibîne çavê seriya ne lazim e. Çavê qelb hebe bes. Lê belê eger ku însan ayetê Xwedê nebîne, çavê wî serî hebin jî, çavê qelbê wî kor bin ew însan kor e, ber çavê wî bîn. Û roja qiyametê jî Rabbê Alemê wî kor heşr dike, çavê wî nabînin. Ku dibêje Rabbê Alem ya Rabbî çima ez kor im? Dibêje xwe tu kor bûyî. Li gor Rabbê Alemê însanê kor kî ye? Însanê ku ayetê wî nebînin ew in kor. Ew in kor. Îca ev kîtaba hanekê riya heqîqetê nîşanî me dide. Îca Rabbê Alemê dibêje ha wê rojê Rabbê Alemê ew ê wan emelê wan derxe meydanê, her şewa bîne pêşiya wanekê. Rabbê Alemê adil e, bi edalet e. Zilmê ji te re bêjim Ti kesekî nake wê rojê ew hesabê wan bide dîtin. Ewan însana zan dikin ku li dinyaya Rabbê alemê hanî eleqê xwe ji wanekê naîne û ji te serbest in, çi dikin dikin. Zankirin ku ew ê daîma wilo bin. Na Rabbê alemê muhlet dide wanekê. Muhlet dide lê berê îhmal nake. Bi hinek muhletê bide wanekê. Dema ku ew muhlet qediya Rabbê alemê ew wan bigire. Feyewmeîzin la yuezzibu ezabehu ehed we la yuthiqu wethaqehu ehed. Wê rojê ti kesek weke ku Rabbê alemê zeft dike digire nikare kesekî kesek bigire zeft bike. Û wê rojê jî weke ku Rabbê alemê ezab dide kesek nikare ezab bide însana. Rabbê alemê wan dipêçe, ezabê wî wan însanan dipêçe û kesek nikare ji ezabê Rebbê Alemê bireve. Ew roj, roja hîsabê ye. Ji Rebbê Alem bêje ez her tiştê wan dizanim. Malûm e dizanim çi yanî? Yanî malûm e însan ku sûceyekê nizanibe, nikare wî bikişîne hesabê jî. Ji Rebbê Alemê cirmê wan, ji te re bêjim sûcê wan tevekê dizane û roja qiyametê li gor sûcê wanekê jî ew ê miamele bi wa were kirin. Kî kî emelê qenc kir Rebbê alemê bixwe cenneta xwe, kî emelê xirab bixwe cehennema xwe. Rebbê alemê tu zulmekî li kesekî nake. Nego haşa Rebbê alemê ji zulma wî haşa, ji edeleta wî neke ji ber ku evan însana ew ezab heq kirine. Ê temaşevanê hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.